Re bikin em ê niha biçin Kak Şemdîn Nebî endamê serkirdiyê Partiya PDKS'ê li ser çiyayê Şingalê berebe bawerim hêla me pê re hatiye girêdan. Kekê Şemdîn dema te baş min pirs kiribû eger deng nehatiye rewş niha li ser çiyayê Şingalê çawa ye? Bi taybetî derbarê şer û pevçûnan de. Şer û pevçûn li wê deverê derdikevin yan na? Spas û rêz û silav ji bo hemû temaşevanan. Destpêkê ji xwe em bi navê Partî Demokratê Kurdistan PDKS em wek dekatê şekila din birêziyada mamosta Neşa Baza û Nafa Ebdullah û Husên Şerbetê û ez em çûne me doh 50 karê bi xwe re bir û em çûne çiyayê Şingalê çûne ser serê çiyayê Şingalê bi xwe cin qela Kesrayê û gundê Qolê. Yanî wexta ku diçe kes şer nake, pêşmerge şer dikin li aliyê Sinûnû û li aliyê Xansorê. Duh ji mêr saet 2 û 4 hinek pêşmerge birîndar bûbûn li aliyê Xansorê wanakê anîbûn. Çûna me em ji bo penabera bû ji bo penabera bênin û ji xwe wek ku tev zanîn gerîla jî têlwirin li serê çiyan ew xelkê tênin dixine siyara da û siyara dimeşin. Em gihane wê derê em saet doh 1:30 nîro bû. Di wextê gihandinê de bi rastî çûnê me rê şaş kir. Em hûn hatin pêşiya me û em anîne ser ya rast û em derbas bûn. Mesafe teqrîben dor 50 kîlometr 5 saet mirtah meş bi siyarê heye zêdeyî 20 te dikarê bajonî. Wedekî mesawî wê dê dibê ji hemû newahiya ve, newahiyê însanî ve, ji newahiyê siyasî ve, ji newahiyê astengayî ve. Belê Kekê Şemdîn em ê bêhtir sûdê ji beşdarbûna te bigirin. Yanî hûn çûbûn wekî nûçe me de jî hat xuyan bi otombîla hûn çûbû ka hûn penaberên li ser çiyayê Şingalê rêzgar bikin. Yanî wek karî wan penaberan bigihînin cihê em bêjin ewlehî wa rêzgar bikin li ser çiyayê Şingalê hûn berê wa bidin Rojavayê Kurdistanê. Tiştek wesa hebû? Belê. Em ewilî em dor 50 siyarê çû wek muşteza xuya kirin. Dê siyarê ewilî me derbas kirin dihane rojava dor saet 10 êvarî teqrîba dor ser siyarê di me re me û em her çar kesê ku hatine kelfandin û serdariya mamosta Neşat me rê hûnda kir. Wexta ku me rê hûnda kir em cihê aliyê Daîş de çûn. Belê. Em çûn aliyê pişt gundê Dugurka ew aliyê gundê Dugurka wexta pişt çiya Feyad lê li herî Daîş in. Li wir siyara gerîla hat pêşiya me em anîn ser rê û em anîn em rê û pêşmerge hatin pêşiya me pêşmerge em înqaz kirin û heta em anîne ser riya rast û em hatine ser riya rast. Belê. Ez naxwazim gelekî çîkê bikim. Ez dixwazim astengayê ji vê miletê re çênebe. Ev miletê Êzîdî astengayê jê re çêdibe. Ev miletê Êzîdî wexta bi gelê hazirên YPG'ê astengayê hêz û zor ji wan çêdibe. Yani baş e serî hazirî em xwe saet 1:30 sibehê nîvan gihane malê gaziyatin hene mazotê bi dû dilê heq didine şahînatê Kurdistanê. Belê. Yani Kekê Şemdîn niha hemî kes Kekê Şemdîn heger deng diçe yani hemî kes niha mereq dike dixwaze bizane yani niha koçber li ser koçberên li ser çiyayê Şingalê man hejmara we çi qas e? Gelo hejmara we kêm bûye yan hê hejmarek zêde li ser çiyayê me û nehatine rêzgarkirin? Hejmar bi rastî jî kêm bûye gelek nehane hejmara gelek mezin e ku em nehatijin. Belê. Cihê ku penaber tê de pêşmerge û tê de ne bi hev re parastin Li aliyê şer aliyê şer û aliyê Xansorê Sinûnî tenê pêşmerge tenê şer dikin. Belê. Belê gelek spas bo Şemdîn Nebî endamê serkird di Partiya PDKS'ê li ser çiyayê Şingalê tu me re bû gelek spas.